Dizanim. Dema em zarok bûn em çiqas dihatin vê derê. Piştî tu çûyî ez jî qet nehatim. Di nav kar û malê de çûm hatim. Mem. He? Tu êdî ne memê berê ne wisa? Yanî çawa? Tu êdî me û van deran naecibînî. Te ev ji ku derxist? Vaye tu dibêjî ilim ez ê herim. Tajdîn. Wisa neke. Piştî vê rewşê ez ê çawa li van deran bijîm? Em çawa dijîn tu yê jî wisa bijî. Mem. He? Keseke li benda te heye li wir. Yanî kesek tune ne wisa? Tu carinan li dinyayê digerî lê nabînî. Carinan jî tu xwe vedişêrî ew tê te dibîne. Xêr e mem. Çi bû? Tiştek nebûye. Belê, belê, tiştek li ser te heye. Tajdîn. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Lê tê henekê xwe bi min nekî. Ka hele bêje bira can. Min mereq kir niha. Xewneke ku bi salan e dibînim heye. Mirovên li dora agir digerin hene. Şahiyeke wekî Newrozê dikin. Dûrek keçikek dixuye li pişt wan. Rûyê wê girtiye. Çavên wên wekî xezalekê kilkirî dikeve daristanê. Didime pey wê. Geh dixuye, geh naxuye. Ji pey venagerim. Di dawiyê de digirim. Tam wextê ku dikim rûyê wê vekim, dibe kevokek û ji kefa destê min difire û diçe. Tim eynî xewnê dibînî. Xelas nebû, berî bikevim navçeyê rastî keçikekê hatim. Çawa lo? Li vir, li Cizîrê ha? Kî ye gelo? Nizanim lê rûyê wê bi peçeyekê girtîbû. Wekî di xewnê de. Hindik mabû bi hespê xwe min biperçiqîne. Bi hespê xwe? Erê. Siwareke pir baş bû. Çi bû lo? Tu çi ku derê? Biracan, tu wê xewnê jî, wê çîrokê jî ji bîr bike. Ew tiştê ku tu behs dikî nabe. Çima Tajdîn? Çima nabe? Ma heya te jê heye ku tu behsa kê dikî mem? Ewa li ser hespê ku tu dibêjî Keybanû, ew xwişka Mîr Zeynetîn Zîn e. Ew xwişka dijminê me ye ji bav û kal. Herî hêzdar Mîrê Botan e. Hey! Li wir çi diqewime? Ez pê dibim. Tu çi dikî? Ez ê ji bo pêşbaziyê amade bikim. Tu nikarî wisa li gorî serê xwe bikevî tewla min û hespê min bibî. Fermana mîr heye, ez ê li hespê te siwar bibim. Ez ê wî bikim şampiyon, ma ne baş e? Tu yê lê siwar bibî? Ez ê lê siwar bibim lê ez siwarê li Botaniyê herî baş im. Min heta niha tu pêşbazî jî wenda nekirine. Tu nikarî siwar bibî. Tu nikarî li hespê min siwar bibî. Te fêm kir? Xêr e înşallah. Li wir çi diqewime Zîn? Mîr Zeyneddîn bahoz xwest. Hatim wî bibim. Baş e, bibe here. Tu çima li vir egle dibî? Dayê! Bihêle bira bibe Zîn. Zîn, bi gotina min bike. Berde Zîn, bibe kurê min. Belkî ne ew be? Ew e ew. Ma li Botanê ji xeynî wê ke çend e ku li hespa siwar dibin? Zîn he? Hey gidî! Me dibistan bi hev re xwend. Di zarokatiyê de me bi hev re dilîst. Ew di zarokatiyê de bûne mem. Yaw tu çima ewqasî hêrs bûyî? Ev der ne Stenbol e mem. Dev ji romantîzma bajariyan berde, ev tişt naçe serî. Esas tu vê edebiyata gundiyan berde. Ew berê bû. Ew dewir borîn. Hundirê te kufikê bûye kuro. Di mêjiyê te de tevnepîrê kon vedaye. Ev der Cizîra Botan e mem, tu fêhm nakî. Wey Dîno! Were! Şiyar, bisekine lawê min, bisekine, bisekine. Bi qasî gotina te heye Beko. Hesp jî qewî ye, kurik jî. Em ê vê pêşbaziyê bistînin. Înşallah mêrê min. Înşallah. Na. Înşallah û maşallahê wî karî tune Beko. Heke tu li pêşberê Mûsa serê min bin pêşa min bikî, ji çavê min dûr keve. Mîrê min. Keko. Ha. Em dikarin hinekî biaxivin. Belê Zîn, kerem ke. Beko. Tu here tewleya min here. Ka kêmasiyek heye an na? Serseran mîrê min, ez ê herim. Kerem ke Zîn Sultan. Ka bêje. Ew hespê min e keko. Siwarbûna li wî heqê min e. Siwariyê de ez ji wî çêtir im. Beriya her tiştî vê bizanibe Zîn. Çi tiştê te hebin ew di rastiyê de yên min in. Belê, tu qasî wî baş î, heta tu ji wî baştir î jî, lê tu ne mêr î. Te niha here, bi karên xwe ve mijûl bibe. Karên ku min dan te, oxir be. Tu vê pêşbaziyê qezenç bikî, tê li ber çavê mîr bilindtir bibî. Tu yê bibî beyayê çavdar. Xwe aciz neke, ez ê qezenc bikim bavo. Karê xwe li hêviya şansê nehêle. Ew ê ev pêşbazî qedera te diyar bike. Rêya gihîştina Zînê tenê ev e. Lawê min şiyar, lawê min şiyar. Haydê Beşo, ez te bibînim. Divê tu astengî dernekevin. Dernakeve begê min, xem neke. Di dawiya pêşbaziyê de rûyê Mîr Zeynedîn meraq dikim. Tu yê bibînî begê min, tu yê bi xêr bibînî. Tu here siwar bîne. Ez ê çend tiştan jê re bêjim. Ser seran begê min, ser seran. Erê. Rihê min î ti şêrikê Emrê min î ti şêlika Mala min î rihê min. Ti kevoka ser hêlînê keleye kela vê havînê yê rehmê. Mem. Xêr e? Qet tiştek tune. Qet tiştek tune ha? Tajdîn. Divê ez wê bibînim biraca. Begê min, erebe derket rê. Temam, karê te qediya. Tu ji wir here. Temam begê min. Alo. Sevqiyat dest pê kir. Çawa sînor derbas kirin, herin pêşiyê. Diyariyan bigirin. Bahoz jî çû. Tu nizanî çiqas zora min diçestî. Ji bo ku nemêrim, nikarim bikevim wê pêşbaziyê. Kekê min mafdar e Zîn. Çi karê te li pêşbaziyê heye? Ew karê mêran e. Tu jî sitî. Ew çi deng bû wisa? Kî heye li wir? Tu bisekine. Em xeberê bidin hundir. Hey! Bisekine! Çi diqewime qîzno? Tiştek tune dadikê. Dengek hat. Pisik bû. Dadê werin hundir. Saet bûye çend? Hîna hûn ji xwe re di galegalê de ne. Temam em tên. Hadi. Zîn. Ew şarpê ji ku hat? Ka te got qetiya ye? Ev Xwe li erdê dirêj ke. Xebera te heye tu malê kê didizî? Me diyariyên axayê te qebûl kirin. Haydi arebe bak, haydi haydi. Ahu eman şigrayê Rê dûrê xeberê nayê Çavê min re Selam aleykum. Aleykum selam, aleykum selam. Aleykum selam. Tu bi xêr hatî mem. Kerem ke rûne. Tu bi xêr hatî kekê mem. Vay.